Gelê temaşevanê hêja di rêzê hurmet ve silav dikin. Bi rastî me xwest îro bi münasebeta Netew TV em behsa di İslamê da şer û aştî çi ye? Yani em behsa civaka İslamê bikin, lê tabii ki gava ku behsa İslamê tê kirinê, İslam dînê rahmetê, şefqetê, adaletê ya jî bi rastî İslam dînê şiddetê ye yani. Manzara ku em îro mêze dikin dibînin di nava devletê Müslümana da bi rastî herkes dibe İslam dînê şiddetê dînê şer e yani. Ama em dizanin ku Xwedê Teala Azze ve Celle ji bo Hazretê Muhammed Aleyhisselatu Vesselam dibe وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ dibe ya Muhammed me te neşandiye illa me te rahmet ji bo alemê şandiye. Bi rastî li Mekkê 13 salê ku Hazretê Muhammed Aleyhisselatu Vesselam li Mekkê ma li wê derê Pêxember xwest civakekî ava bike yani. Tabii ev civak vata kunek tişta merev şîrove bike lazım e rewşa wê dönema hanê em bêjin dönemekî eşîratî bû û bi rastî hem coğrafya em bibêjin Erebistanê û em bêjin hem xweza wî hem têkilatiya eşîratiyê li wê derê hebûn û tunebûn gelek mesela em bêjin dengesizlikê mezin tê de hebû yani di astekî wisa ku zêde şer yani bi rastî pêşketî bû. Tabii ki ev şerê di navbêna em bibêjin eşîra da Pêxember Aleyhisselatu Vesselam dixwest evî şerê ji ortê rabike û em bêjin bi rastî civakekî aram bide çêkirinê. Lê mesele divir da yani Peygamber Aleyhisselatu Vesselam dê ku li Mekkê maye mesela Hazreti İbrahim Aleyhisselatu Vesselam yani em tedî Zülharameyn dibêjin ya hin bajarê Mekkê hin bajarê Medînê aslan bajarê Mekkê diwata Hazreti İbrahim da yani em bêjin biye harameyn mana harameyn ev e ku yani insan gerekî bi rastî şiddetê bikar neyne, silah bikar neyne, xwezayê tahrîb neke, ekolojiyê xira neke, em bibêjin bêhuquqiyê neke, mana ku em bêjin yani ji şiddetê ew bajar emîn be were parastinê yani. Niha Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam jî bi rastî wata ku em mêze dikin mi dê ku li Mekkê biye li wê derê çiqa tedelê hate kirinê ji mina ku dawekî pêş dixîne di wê dawê de sürekli li qarşî wî şiddet hatiye bikaranîne yani. Fakat di wî 13 salê hanê da Pêxember bi sebrekî mezin li qarşî wî ew kî hanê sekiniye bi rastî li qarşî wî mesela bêjin jêra hücum çêbûne yani Tirkî saldırî dibêjin yani insana xwestiye wî jî ortaya rabikin. Hatta divê carek eşîrê ew ki eşîrê Mekkê tevtov dibin tabii eşîr û malbata Pêxember Aleyhisselatu Vesselam jî hebiye ew jî eşîrekî mezin biye vana belkî tev hevra yani hebu nikarbûne wî bigirin qarşî xwe ama dina radibin di nava xwe da konsensûskî çê dikin divê em ji her malbatekî mêrxasekî yani em ê derxin û em ê hücumî bikin em ê wî jî ortaya rakin ji bûna ku sivir û eşîra wî nikar bibime yani. Yani pir em bêjin bi rastî ew kê mezin li wê çêbûne yani olayê mezin li wê çêbûne diviya da divê rokî tabii artık Peygamber Aleyhisselatu Vesselam ê ji Mekkê derê şevekî li mala xwe Hazreti Alî dike xew û ew Hazreti Ebubekir ji Mekkê dertêne tabii vana jî hücumê mala Peygamber Aleyhisselatu Vesselam dikin yani em bêjin li hêvê ser yani davên alî ji bûna xatirê ku êdin wî şehîd bixînin mêzet Hazreti Alî di nava cihada ye artık fehm dikin ku Peygamber Aleyhisselatu Vesselam ji Mekkê hicretê Medînê dike yani. Gava ku tê Medînê bi rastî li Medînê jî yani Peygamber xwestiye civakekî aram çêke yani ez vî bijim Peygamber xwestiye civakekî ku bi rastî tevekî denga, tevekî renga, tevekî neteva werin cem hebûdû û karbin bi rêya aştiyê bêşer em bibêjin bi hevûdûra karbin derbas bikin yani.
Ama em dizan ki Peygamber aleyhissalatu vesselam vata kul Medine biye yani Medine ku evji bajara ki bije harameni dudu biye aslında Peygamber xwastiye Medine bike bajarı açtı yani. Yani hedef o biye. Hem civake ki açtı xwast çebe ledvi bajarı da ek rengi wan dengi wan bawri wan ji ne yakin bişer na em bejin bir istişare o brez hürmet cevabdire karbon vikare hani براستی بدن دوام کنه پیغمبر علیه الصلاة والسلام تمام هدف اوی براستی ابیه یعنی جبر وی گوا کو ام دنرن براستی ها ام نکارم بجن پیغمبر شر نکریه fakat پیغمبر شر چگره شر خپاراستن نکریه yani ام بجن hücum ne hücumi kesi nekriye yani haksızcı براستی yani ام بجن جبنا خاطری کو ام بجن کساج ortaya rakı hatta az bir bejim mesela iro zihniyet ak iro he vak zihniyet Daiş'i o birasti gelek tişti ku em bejim vaki hikaye jmera haya iro hatına işte Müslüman top buna jibuna hatırı ku hücumi bajar ki bikin ya hücumi devlet ki bikin ya hücuri günde ki bikin libi günde hani ek İslam'ı kabul bikin nekin ek kabul ekin gerek ki van şurra derbaskin İşte jinevan bakın cariye, merevan bakın kole, o em bebejin yani vekşur liser serivan, yavni Müslüman bin yavni verin kuştun yani yavu emene yavu ahene biraz da ev zihniyetteki tehlike ve ki iru em denilince Daiş'i aynı vek zihniyet Daiş'i yani peşte Peygamber aleyhissalatu vesselam biraz da gava ku maalesef diyoka Müslümana iru şerri denabena Müslümanlar mere meze dike o tişti ki irucu Müslümanlar Rabbiye mal bin navi cihadi da hücumi derabikin lüve dere henek zilami wan etekin kole jine wan etekin cariye mali wan jivana ganimete yani iru gava ku ki İslam'ı birasti baş nas neke İslam'a iroina koyan bejin piyasaya meze bike dibi İslam ne dini rahmet ve şefkat ne İslam dini şerre yani birasti em bebejin iru bine ki usaji ha bir haksız ne yani çünkü çima iru kese kulser navi İslam'ı derk etne meydanı evi karahane dikin yani insana dışevtini insana serevanje dikin insana dravinin insana kolet dikin insana pazara difroşun ve viyat tab dibin navi çida tekini dibin navi İslam'ı da ve dibin navi şerda yani şerre kul karşı kafra yani em tab zanı ku mesela le Suriye süreceki jiyal şengali wana yani bi hazara jin hatın ravandını le pazara hatın frutani o be $5 u $10 o birasti kesi devleti Müslümancı kes bir karşı viyacı dernek et yani o embejin insan de kafası demri de hatı şevtandı ne yani seri insan hatın jekrini le maalesef ya tabi ser nabi İslami hatakirne yani jibervi Peygamber aleyhissalatu vesselam Müslüman ara birasti mirasaki var ne işte yani mirasaki ku embejin işte hücumi derabikin o embejin wan bukjinu o embejin wan esir bigrin jine wan texin mesela cariye ve merişten konet işte ki usa birasti dirastiya İslam'da birasti terzdeki va Peygamber aleyhissalatu vesselam nekri yani. Çünkü çi İslam tebliğe yani. Yani Peygamber aleyhissalatu vesselam em bebejin İslam'ı juara gotiye kabul kiriye kabul nekriye. Çünkü Teala davet edibe la ikrahe fid din yani. Dedin de zortune yani teşhür bidi ser istiye ki tebij ya te Müslüman bebi ya cihazı tabuk jüm çite güsatine. Leyem zanı gerek katliamı kurser nabi din hatta kirne hatta da işte gotiye Müslüman be gotiye ka eşhedü beje ki eci Müslüman gotiye ma anızanı yukarı beje. Naha avqa duri rastiya İslam'ı tiştatına kirne ve İslam'ı ra birasti buna mal yani. Jibervi yani emnamın peygamber şer nekrin. Levata şer kiriyeci mesela ahlak-ı şer embebijin iro Cenevre Sözleşmesi da çeheye embebijin mesela kese ku şer bikin dahi
disa yani suci şer gerekli nekin yani. Nabe mesela Peygamber Aleyhisselatü Vesselam videoyu aja sahabi khura gude vaqta kunçun şerci gerevun zaruka nekujun, gerevun pireka nekujun, gerek kesi ku dersa da akademisyena gerevun nekujun, gerev mesela kenisa khira nekin, havra khira nekin, em bejin khwazayet tahrim nekin, daru bere halkı jenekin yani. İro dikkat bikin ser nabe İslam'ı çite kirni, zaruk te kuştini, jin te kuştini, yani em bejin kenisa ve havra yani kesi ku Müslümanın ya edini em bejin her du aliş yani artık hukuka şer yani çiz ali Müslüman ve gayri Müslüman ama bu taybeti en bahse İslami Müslüman adıkın ve mesela mezela khiradıkın em bejin ci diruki khiradıkın ser nabe İslami bomba adıkın takin yani Brasti vantışta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam vek suci şer. Ya insanı kuteni kuştini mesela bir tane kuştini goy vanje dikin, deste vanje dikin, çave van derdikin, bir cenaze vanje hevdudukinin yani İslam'da jera silim dövejin evcidi İslam'da suci şer yani. Yani ti insana ki bukji tamam ev insana da kuştini İslam kadaka dike kutel ser cenazevi tahribat için. Yani ama em dibini ki van tiştacı denava devlet-i Müslümana da hatta denava cariyete tiştek ve Hazreti Hamza mesela hata kirni em bejin Hazreti Hamza şehit kıstin ve çağı vahşi yani ve şehit kıst çun kezabavi derkıstin yani em bejin xwarin yani gavam em verzet ki ev denava cariyet denava pişte cariyet dedeci hatta iro merd bine yani em bin şereki dinabena Ermeniya ve Azerida çebu mesela van kesi kuatun kuştuni bile mifere van top kırbun işte belki koleksiyona şer yani bidin çekirni ve em dizani ki gelek koleksiyona mesela jigoyi insana jevki insana ji gelek deri dünyayı o rujulata navinci van tişta hatin çekirni belki hatıra le fakat gavat İslam'da mezet ki mirası ki peygamber işte kesinlikle sedisel bana ve suci şeratına kabul kirne yani deve kutuya ki şer bikin çün Müslüman çı gayri Müslüman yani leser cenaze ev cenaze yani insan çava bir sağıya piroze vata insan demreji piroze insan çava bir sağıya piroze vata diki kabreji piroze yani kes dikara mezelivici yani hakkı vitine yani xirabke çünkü kutsiyeta insan bir çıvagırda, kutsiyeta insan adbi insan halife Xudaya der riya ardeda. Yani Xuday Teala insan dedevsa Xuda şandiya riya arde, gotiye yani vek peygamber şandiya, gotiye ve riya emri fermanı men ve nişanı insana beden. Birasti bir hani pır giringe lazım ki duvan müjarada em liser vikari hani birasti em bisekinin. Ledevir da yani belki evan işte bu kurtayı da bejin edxazın henek yani mego müjara me yani di İslam'da şerru açtı yani. Acaba Peygamber Aleyhisselatü Vesselam em bejin hadis jibu açtı gotiye yana ya Xuday Teala Azze ve Celle emru fermanı açtı kiriye yana ve Teala da Kur'an'a piroza dibe ve in taifetani minel müminin iqtatalu fa aslihu beynahum. Ve eğer de taifeci Müslümana yani en beci şerkrin sulhi denabena vanda çık. Yekil zulme kir. On karşı bir zalime hani birasti derken. Yani işte ki em de khazın bejin leve dere emri sulhi yani. Hatta as-sulhu hayrun. Peygamber ve sulh tişteki piroze yani. Da ayete gidin da Xuday de be kullu fi silmi kafet. Tefte kemena ve açtiye. Yani jibervi alama İslami, alama Müslümana peygamber tiz zamanı ki şerek kiriye şerek parastı nebiye. Yani savunma dibijin, savunma savaşı şerek embejin cümle hatırı ki talani peşke, tajani peşke, kuştini peşke peygamber bir şerihani nekli. Ama vata ku hücumle hatiye kirne yani embejin vek Uhud'e vek Bedre yani şerek mezci peygamber parastı. Ama peygamber de virda pre cara sulhi yani em bejne esas girtiye, xwestiye yani açtiye esas girtiye, emru fermanı Xudaya jilgora vi emru fermanı Xudaya. Mesela Xuday dibe yani vata ku em bejin cezayı mesela em bejin
شدت اما جزای خیری خیره یعنی یک گاوا که ام بیش خرابی الوکر مطلقا ون باشی بکن حتی از ذکرم ویجی ببیجم پیغمبر علیه الصلاة والسلام جا اصحابی قرا وید به ای اصحابی اتش کی جوارا ببینید کجروجی و لمیجی بخیرتره اوچیه اصحابی دبی یا رسول الله ببیجه که اوچیه پیغمبر دبی الصلح بین الناس یعنی دبی الصلح دنا بین انسان دا جروجی و لمیجی براستی بخیرتره یعنی ایرو تشتێک کە ئەم دزانن بەڕاستی ئیرۆ چییە؟ ئیرۆ یعنی سولح دنا بین ئینسانە دا پێغەمبەر عەلەیهی سەڵاتو وەسەلام دەبێت ji li mêjî rojî bixêrtir e yani li mêjî rojî dahî yani ev tiştek gelek giring e yani îro dîn mesela em dên qala rojiye li mêje zekat tene ama gava ku deheb malbat deheb şexs hatta deheb dewlet yani gava ku merk gireva Müslümana fermana Xwedê yek jê ew e ku di nava wan de em sulhê bidin çêkirine yani gava ku ev sulh bi rastî ney çêkirine ev ya hani tiştekî ew ke yani tiştekî ku em bijî kêmasîkî herî mezin e îro em bijî dibînin yani di nava devletê Müslümana da sanki fermana Xwedê ji bo sulhê tune ji bo aştiyê tune zaten kes behsa kelimat sulhê û aştiyê dahî yani bi rastî nake yani ji ber wî em dibînin yani Pêxember Aleyhissalatu vesselam vata ku diçe yani Medînê li wê derê tabii ev şerrê dinabêne eşîra da dilmayînê wan hatta ev behsa Hazrecû Ews tê kirin dehem yani eşîrê Ereba bûne nêzî 120 sal dijminê hebûne yani divê dijminantiya hanê da jî bi rastî Pêxember Aleyhissalatu vesselam mesela xwestiye wî dijminantiyê bi rastî ji ortê em bibêjin ray yani ew bike ji ortê rabike yani ji bo ku em bibêjin pirsgirê ku siqintî di navbêna Müslümanan da çê ve ê terzekî çawa bikin Xwedê dibe ve in tenaza'tum fi şeyin ferudû ilallahi ve rasûlî eger di navbêna deheb malbata da eşîra da devleta da çêbûn sorunekî çêbû nîqaşekî çêbû em bijîn problemekî çêbû dibe herin bal Xwedê û Resûlê Xwedê ve mena viya çi ye yani îro em bibêjin gava sıkıntı ve Kur'an dikane yani hakimiyet abi sulh abi kare hane bike yani em bibêjin bira Kur'an di navbêna meda hakem be Kur'an çi bêje da alî maf da alî hukuk da yani da alî vî sıkıntı ki hakliye ki haksız e mesela yani em bibêjin dikare vî hakimiyetê çêke yani mergala serî li navaroka wî de sıkıntı tenê çareserkirine ama îro em dîxat kin şerê ku çê dibin ji wî çi ye biraz şerê ku çê dibin tev ji bo înkarê ji bo îmhayê ji bo hebûdû neqebûlkirinê ji bo ku em bibêjin tiştê ku ji xwe ra dixwaze ji birayê xwe em bêjin Müslümanan ra bi rastî naxwaze ji ber wî yani em vî bibêjin gava ku em vîya hanê yani ev mesela aştî em ji bo wî xebatê nekin ev nava civakê da bela nekin û bi rastî em civakê teşwîqê aştî nekin em teşwîqê sulhê nekin ya jî kesî ku karin sulhê bidin çêkirinê divî mijara hanê de samîmî nebin wê çaxê ev dînî İslamê nabe dînî aştî ev dînî İslamê dibe dînî şer û maalesef îro civaka ku Müslüman e gava em mêze dikin ji devê her kesê bi rastî yani em bêjin aştî na sulh na ji devê her kesî peyvê şer û pevçûnê dertêne yani ji ber wî mêrikê Müslüman sirf gireva me bi rastî ewlinekî li mêjî rojî ew ki kesî ku dikarin sulhê bikin wek pêxember me got ku dibe sulh ji rojî û li mêjê bixêrtir e lazim e ji bo viya hanê xebatê bikin yani gava ku ji bo viya bi rastî xebat nekin ev kêmasîkî herî mezin e da nava Müslümana da û îro bi rastî divan devletê rojhilata navîn de jî em viya hanê dibînin yani em bibêjin îro Awropayê di Awropa aramî çêbiye fakat li rojhilata navîn çima aramî çênebe yani aramiya ji bo heq ji bo hukuk ji bo edaletê ji bo ku hebdû qebûlkirinê bi şeklekî bi hebdû re derbas dikin yani ama em zanin di nava devleta da
هنک دولت کل رجلات ناوین بسات ساله براستی شهره لگور ام اوجی دیجی قانون افراندنا انسانه yani insan به پرورده تدکاری ویتی که انسانه که ام بجن کسلحی جی دخوازه و تدکاری مثلا به جانوره که sürekli zarar جی براستی بده انسانه جبروی ام هیویدارن که گله ما و بطایبتی گله روجرات ناوین جبو شر و پفچون و کشتن و ام بجن خونریتنه نه بطایبتی جبو آشتی و آزادی و براتی و روحی که پیغمبر علیه الصلاة والسلام جبو گلا جبو نتوا جبو اولا جبو باوریا yani bir Türkiye kujera evrensel barış dibejin. Aslında Medine'de barış ki embebejin umumi dünyayı tev yani etkilem tek beni tesir avi Peygamber Medine yani açtı ki uza da afrandını. Ama iro sanki bir hani ne mümkün ne de ne var Müslümana da Müslümana kabul nakin. O denabena kesi ki düşünce bağırıyor van ayrı bir sanki evciye budu kabul nakin. Ama diro ki gavan merdenere, merna varoka İslam raz denere, ev yani mümküne minaka viya her mezinci Medina Münevvere ku Peygamber Aleyhissalatu vesselam'a lazıme be taybeti kese Müslüman kudben em mirasçı Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam'ın birasti bedevna de pratiki da evi mirasçıte hani pek binen ve em hividaren ku inşallah ve serida gele Kürt o tebeki gele mazlum وبان كذي كل رجلات ناوين دجيم بصلح صلاحته وبقبول كنا حقوقي هبودي خوازاي وإنساني وجواكي بوي هواي إن شاء الله مثلا مع روجي بما مها صلح واشتي بمن الخير وخشيده أمانته خديوه